Berdewame li sinûrê parêzgeha Duhokê jî li qezayên derdorê wê jî elbete îro krîz berdewam bû û xelkekê zav jî di sereya wergirtina xazê de bûye. Ji bo ku em bêtir rewşê bizanibin nûçegihanên me bêwar li Duhokê herwesa jî li Hewlêrê bi awayekê zindî bi me re dibin. Dembaş bêwar krîza xazê li Duhokê çawa ye? Bi heman awayê Hewlêrê û Silêmaniyê jî giranî û nebûna wê heye. Ev dem te jî baş bît Murad. Hêşta kêşeya xazê li parêzgeha Duhokê heye lê em neşên bêjin qeyran e. Ji ber ku niha bêjin xelkê parêzgeha Duhokê taybet jî senterê bajêrê Duhokê xelkê wê dikarît biçite gorepana bi asayî û xazê werbigirît yan peywendiyê wan kompaniyên veguhastina xazê biket bi wekî ku xazê bi wan veguhêste malên wan a. Lê kêşa serekî yan qeyrana serekî ya xazê li dewriberên parêzgeha Duhokê ye. Taybet jî li qezaya Akrê û Berdereş. Gelek welatiyan me re ragihand ku li qezaya Akrê bitlê xazê çûye nêzîkî 50,000 dînaran. Serokê Lijna Sotemenî Pêşesaziya Encûmenê Parêzgeha Duhokê jî bi me aşkera kir ku sedemên qeyrana bijîn xazê taybet li qezayên Berdereş û Akrê bi wê çendê zivirin ku her du qezayên Akrê û Berdereş nêzîkî parêzgeha bijîn Hewlêrê ne. Lewra gelek dema behra xazê ya parêzgeha Duhokê bo qezayên Berdereş û Akrê çît, gelek xelkê hey bazirganî hey li Berdereş û Akrê bi bazirganî bêjin wê xazê vediguhêzîte Hewlêrê. Ji ber ku li Hewlêrê kêşeya xazê heye û qeyran li wêrê dirust bîtin. Lewra ew bazirganiyê pê dikin û bi bihayekî girantir difiroşine bêjin welatiyên Hewlêrê taybet jî qezaya Xebat ku nêzîkî bajarê Akrê ye. Ji aliyekê din ve Serokê Lijna Pêşesazî û Sotemeniya Civata Parêzgeha Duhokê de bi me aşkera kir ku duhî wan nêzîkî bêjîn neh tirê li virê kiribûne bajêrê Silêmaniyê bi wekî ku xazê bi wan pir bikin lê bi tenê wan şeş tirê lê di xazê pir kirin sê tirê lê dî mane wisa ji ber wê yekê jî ev qeyrana henê dirust bît. Ewî ew jî aşkera kir eger hatibû ev neh tirê le Bi temamî tijî kirban qeyran dirust nedibû. Belê bêwar bi me re bimîne ez ê vegerim cem te. Ez dem baş li Hewlêrê.